Li erdê Iraqa kevn, bajêreke asê û ciwan derkeft ku Qur'ana pîroz ya behs jê kirî ku hatibûn Yasîn bi navê Babil. Ya berniyaz bû bi şaristaniyeta xwe ya balkêş û berfireh. Babil xwedan zanîn û zanist û rewşenbîriyeka bêwêne bû û ya navdar bû bi tawerê xwe yê bilind û seyr û semer. Heta ku bûye yek ji heft seyr û semerê cîhanê bi biheşt û baxçeyên xwe yên helawîstî. Belê pa Babil rûyekî dî yê nihênî û tarî yê hey. Ew jî ku kahin û xêvzank tê de belave bibûn û sêrbendî û sihra şeytanan di nav de belav kiribû. Vêca zanîn hate guherîn bo nefretê û ciwanî bo tolvekirinê û roj hatin û çûn heta ku şaristaniyeta wan ji nav çûy û demên dirêj bi ser de hatîn. Berî 2000 salan berî zayînî, şaristaniyeta Babil hate danan ku yek bû ji bileztirîn şaristaniyetan di avadaniyê û pêşkeftinê de. Erdê wê başûrê welatê di navbera du rîbaran de bi xwe ve digirt û beşek ji erdê memleketa Aşûr. Piştî ku Hemûrabî ew cihe dagîr kirîn û kiriye paytextê xwe û bi vî navî nav kirî. Ew jî di navbera salên 2792 ê ta 2500 ê berî zayînî û ji ber cihê wê yê cografî û balkêş bûbû dergehekê bazirganî û xelkê cîhanê ji hemî lewan ve berefê ve dihatin û bi vê jî şaristaniyeta Babil geşeya xwe kir ku ramana navê wê bi zimanê Ekedî an ku dergehê Xwedayî. Sêrbendî berî hezarehan salan derketibû ji danana Babil. Belê pa di nav Babil de bû carayekî bû di mêjûya cîhanê de bi vî rengî û şêwazî sêrbendî belav û mezin bibît. Ku ev sêrbendiye ji welatê Farisan hat, li salên 2500 ê berî zayînî, li ser destê kahinekê bi navê Zurîstur. Û ev kahine dihête danan yekem kahin yasa û rêkên sêrbendiyê danayîn. Ewa ku ew fêr bûy û bi xwe wergirtî ji şeyatînan. Ew şeytanên ku sihr nîşa mirovan day û di nav wan de belav kirî. Vêca herek ji Ken'aniyan û Misriyan û xeyrî wan li ser vê yasayê çûn. Heta ku geştiye serdemê Babiliyan, ku yekem cih bû sêrbendî bi vî rengî tê de belav bibît. Bi vê jî Babilî dibine yekem kes yasa û rêkên sehr û sêrbendiyê danayîn û di nav wan de zelamên kahnûd berztir bûn ji zelamên dînî. Û xêvzankan rolekî giring digîra di kirina sêrbendiyê de. Heta ku êdî şeytanan bi aşkerayî nîşa mirovan dida. Roj hatin û çûn û demekî dirêj bi ser ve çû. Heta ku gihiştiye serdemê pêxemberê me Suleyman eleyhîsselam. Pêxember Suleyman li dijî her yek ji kufr û şirk û xirabî û zulm û sêrbendiyê rawestiya û rastî û tewhîd belav kir û daxwaza xelkî kir bo takeperistinê bi Xwedayê mezin û bê şirîk û heval. Xwedayê mezin ecne û mirov û teyr û balinde û hewa êxistine li bin fermana wî ve. Hemî li bin axiftina wî bûn û ne ecne û ne mirovan ew wêrekî nebû bê emriya wî bikin. Û wî nivîserek û wezîrek hebû di gotinê Asif. Ewî her tiştek dinivîsî yên ku pêxemberê Xwedê Suleyman eleyhîsselam guh lê dibû, ji zanistên şer'î û rebbanî. Û ev nivîsîne li dîv de didanane li bin kursiya Suleyman eleyhîsselam. Û kes netişiya bi çi rengan nêzîkî wan biba yan heta destê xwe jî kiribayê. Heta ku Suleyman pêxember mirî û şeytanên mirov û ecne bi mirina wî hesiyayîn. Vêca şeytan çûne li ser erşê wî û li nivîsînên wî geriyan li bin kursîka wî. Û li dîv de wan le'netlêkiriyan laparên Suleyman pêxember rakirin û sehr û sêrbendî havêtine di nav nivîsînên wî de. Û li dîv de xelk pê rasî dikirin û digotinê eve ji mulkê Suleymanî ye. Û digotin ku Suleymanî bi vî rengî ecne yên êxistîne bin desthilat û fermana xwe, an ku bi sehr û sêrbendiyê. Ku êdî ev di rewa wan çêkirî di nav xelkî de belav bû ku Suleyman pêxember sahir bû. Û her êk ji wan bawer ji vê axiftinê kirin ku baweriya wan ya lawaz bît yan jî hevalê şeytanî bît. Û benî Îsraîliyan jî çi tişt nekirin, ji bilî ku wê pertûka Xwedayî bi wan firê kirî bihêlin û li dîv pertûka xêvzank û sêrbend de bikevin. Ew ên ku şeytanan sêrbendî havêtîne di nav mulkê Suleymanî de. Û pertûka Xwedayî da layekî û terk kir û kar bi pertûka xêvzank û sahiran kir. Û bawerî guhart bi kufrê û tewhîd bi şirkê. Heta ku sal û heyv û roj derbas bûyn. Û Benî Îsraîlî mane bi sihr û wê tohmeta wan li dîv pêxemberê xwe Suleyman eleyhîsselam ve nayî. Û li vêre nerawestiyan, belku direw li dîv Xwedê ve nan haşa. Û gotin Xwedê sihr ya bo Suleyman eleyhîsselam înaye xwar, li ser ezmanê her du melayîketên wî Cibrîl û Mîkaîl. Û ew kirine dijminên xwe. Vêca Xwedê li dûr vê direwa wan ayet bo bawerdaran îna xwarê û tohmet û direwa wan aşkera kir. Xwedê di Qur'ana pîroz de dibêjît, Piştî Bismillahirrahmanirrahîm, Wettebe'û mâ tetlû şeyatîne alâ mulkî Suleyman, we mâ kefere Suleymanu welâkinne şeyatîne keferû. يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. Di vê ayeta pîroz de Xwedayê mezin rastî diyar kir û batil ji nav bir û diyar kir ku şeyatîn bûn sehr havêtiye di nav mulk û laparên Suleymanî de û nîşa xelkî day û Suleyman eleyhîsselam kufir nekiriye û şeytan bûn yên ku kufir kirîn û ew bûn yên sehr û sêrbendî di nav xelkî de belav kirîn û Xwedê bo me çîroka Harût û Marût diyar diket. Mufessiran boçûnên cêwas yên heyîn li ser rastiya Harût û Marût. Û gelek ji selefên salih amajeya pêdayê ku du melayket bûn ji esmanan. Belê pa Ibnul Kethîr Xwedê jê razî bît ji şeyxê mufessiran Ibnul Cerîrî vediguhêzît. Ji Ibn Ebbas Xwedê jê razî bît derbareyê axiftina Xwedê Wema unzîle alel melekeyn dibêjît, Xwedê sehr neyîna xwar. Û her wisa Rebî'ê kurê Enesî jî dibêjît derbareyê Wema unzîle alel melekeyn an ku Wema unzîle aleyhuma es-sihr ku Xwedê sehr bi wan neyîna xwar. Û Qurtubî Xwedê jê razî bît derbareyê ayetê dibêjît, Wema unzîle alel melekeyn ma lin-nefî an ku ya redkirinê ye û waw lil-etf, zivrandina bi axiftina Xwedê Wema kefere Suleyman an ku Xwedê kufrê li ser Suleymanî red diket bi gotina xwe Wema kefere Suleyman. Û her wisa hatina xwe re sihrê li ser her du melaîketan jî red diket bi gotina xwe Wema unzîle alel melekeyn. Ji ber ku Yehûdî dibêjin, Xwedê sehr ya bi Cibrîl û Mîkaîlî înaye xwar. Belê pa Xwedê ew axiftina wan red kir bi ayeta pîroz Wema unzîle alel melekeyn. Û Qurtubî Xwedê jî razî bît dirêjahiyê pê didet û dibêjît di axiftinê de teqdîm û texîr ya hey. Hindîke teqdîm e Wema kefere Suleyman û her wisa Wema unzîle alel melekeyn. Welakinne şeyatîne keferû yuellimûne ennâse sihre bi Babile Harûte we Marût. Û Harût û Marût li cihê şeyatînan e, bi axiftina Xwedê, Welakinne şeyatîne keferû. An ku Qurtubî di vê ayetê de dide diyarkirin ku Harût û Marût ne ji melaîketan e. Û Xwedê sehr bo herduk melaîketan neîna xwar, an ku Cibrîl û Mîkaîl. Wekî ku şêxê mufessiran Ibnul Cerîrî gotî, ew ji sehabî Ibnul Ebbas Xwedê jê razî bî di veguhastî. Û Qurtubî dibêjît ev e rohn û aşkeratir e di tefsîrkirina ayetê de û çi raman û biçûnên dî nînin ji bilî vê. Û li vêre dê bînîn ku rastiya Harût û Marûtî mufessiran biçûnên jêk cuda yên heyîn. Kes nizanît ji bilî Xwedê. Belê ku mifayê li me diket ew e em bi xwe wanan ji çêrokê werbigirîn. Çêroka Harût û Marûtî dest pê diket bi çûna wan di nav xelkê Babil de bi sehra reş. Û wan sehr nîşa xelkî dida. Û hindek ji wan dibêjin ku ew çûn wê sehrê nîşa xelkî bidin ya wan dîr diêxît ji sehra kahinan. Û hindekan jî xwe fêr dikir da ku kar pê bikin. Û her kîşkê ji wan bît bi tenê ziyan digehand û çi mifayek li kesê nedikir. Û belgeyê vê çendê jî ew e ya ku me di ayeta berî nûke de amaje pê day, Weyeteellemûne ma yedurruhum wela yenfe'uhum. Belê ya ji vê metirsîtir agehdariya Harût û Marûtî bû, ku wan berî çi mirov fêr kiribûn di gotinê Innema nehnu fitnetun fela tekfur an ku em ezmûn în bo hewe, vêca bi ser de neçin. Û ev e belgeyek ku bi çi rengan redda wê nayê kirin. Û fêrbûn û karkirin bi sehrê kufr e wel'iyadu billah. Belê pa xelkê Babil razî bûn bi fêrbûna sehr û sêrbendiyê. Û fêrî wê bûn ewa hevjînan jêk vediket û ewa komalgehê ji nav dibet. Û eve ye ya şeyatîn kar bû dikin. Û dibêjin ku Îblîs hemî rojan dihête dev şeyatînan û dibêjne wî, Min wel filan kesî kir zînayê biket. Êkê dî dêbêjîtê min wel êkê kir diziyê biket. Heta ku êkê ji wan dibêjît min du kes jêk vekirin. Li wî demî dê Îblîsê le'netlêkirî bêjît, Bes tu, bes tu. Û ev e belgeke ku şêkvekirin pitirtirîn tişt e şeyatînan divêt bigehinê û encam biden. Benî Îsraîliyan pertûka Xwedê rakir û ji bîr kir. Û li dî vê sehrê keftin ewa Horûtî û Marûtî bi wan înay. Ew belayeka mezin bû Xwedê bi ser Babil de înay, da ku Benî Îsraîliyan ezmûn û taqî biket. Û sererayê hindê ku Yehûdiyan dizanî her yekê pertûka Xwedê bihêlît û li dîv şeyatînan û sêrbendiyê bigerît, wan çi cih li axretê nabin. Û wan kufir bi Xwedê kir. Û Harût û Marûtî di gotinê em bi tenê ezmûnek în, li dîv me nehên û gawir nebin. Belê pa digel vê çendê jî sehr bi kar îna û xwe fêr kirinê. Û li dîv de ew pê mendehûş bûn ku ew neşên ziyanê bigehîne çi tişta îla bi fermana Xwedê nebît. Û li wê rê zanîn ku ewa Suleyman pê hatî bi çi rengan sehr nebû. Belku harîkarî û piştevaniyek bû ji layê Xwedê ve bo hinartî û pêxemberê xwe. Û çi sehr û sêrbendî neşên bi wan jî mulk û desthilateke wekî Suleymanî dabîn bikin. Û ev rastiye hemî zanîn û her bêdeng man, heta ku dinya û axret ji dest xwe kirîn. Xwedayê mezin derbareyî wan dibêjît, Welebî'se ma şerû bihî enfusehum lew kanû ye'lemûn. Harût û Marût ezmûnek bûn Xwedê bo xelkê Babil firê kirîn. Da ku yê pîs ji yê paqij bihête cudakirin û da ku dilên Benî Îsraîliyan bihêne taqîkirin û da ku bo xelkî cêwaziya sehrê diyar bît digel wê ewa Xwedê bi rizqê pêxemberê xwe Suleymanî kirî ji mulk û desthelatê. Û Xwedê pêxemberê xwe ji direwa şeyatînan û axiftinên nezanan xilas kir. Li dîv de Benî Îsraîliyan pirtûkek dana û sehra reş kire tê de, wekî Tilmûdê û şirovekirinên wê yên cêwaz. Û herwesa pirtûkeka dî bi navê Zîhwar, ewa taybet bi Kabalah ve. Û ew cûrekî sehr û sêrbendiyê ye ku ji Babilyan bi wan maye ve. Û Zîhwar peyveka aramî ye, an ku ronahî. Û ema Kavalah, ew komeleke yan mezhebeke radibin bi şirovekirinên navxweyî. Yên hizr û bîrên Tilmûdê û ew jî bi fêrkariyên xeybî yan rûhanî, ewa di nav sehr û şîkarên şeytanan de dihête bikarînan. Û Benî Îsraîlî van şîkaran red nakin û ew wê dibînin bi gustîleka navxweyî ku hemî kes neşên aşkera bikin û ew wisa vê çendê dibînin ku ev e teqwa û bawerdarî ye di dînê wan de. Û grûpê Kabalah yê mezin akinciyên Îspanya ne û gelek ji navdar û werzişvanan digehine wan. Û yekem navê wan li ser danayî zanîna veşartî bû û li dîv da navê wê guhart bû Kabalah. Û ew peyveke di zivrîte ve bû zimanê aramî, an ku razîbûn yan wergirtin. Û ji giringtirîn kesayetiyan ku binyatên kîr û dirêj bi grûpê Kabalah danayîn Sem'an bin Yûşay bû. Ew ji çerxê duwê yê zayînî ye. Ew ê ku ji ber çavan berze bûy bû mawekê dîr û dirêj, di cihekê nihênî û veşartî de. Û li dîv de derkeft û zivrî û got ku nihênî bi wî yên aşkera bûyîn. Û digot min rêkeka vedîtina nihêniyan ya bi dest ve înay yan îlhamek. Û li dimahiyê, destpêka sehrê ji şeyatîna ye û li Faris derkef bû û li Babil belave bû. Û nihêniyên wê yên hatine veşartin di evro de li dev Benî Îsraîliyan.